Niha em ê li herêma Qereçdaxê ne. Û bayê Qereçdaxê jî bayekî meşhûr e. Hûnê kura bayê dikin maşallah û kana. Ev bayê he jî memûrê Allah Teala ye. Allah Teala wî emir lê kiriya wezîfeyeke wî heye. Niha li vê herêma Qereçdaxê em li gundekî bûne mêhvan. Hevalekî me li wê dirê ye, mala ye. Navê gundê wî Devşil. Li ser vî gundî navê vî gundî min xwest ez hikmeteke îlahî bi we re parve bikim ku Allah Teala avête ser qelbê min. Cana wilo tê gotin ya bê te behsê lo Devşilê Devşil. Navê vî gundî jî Devşil a. Em vê wek kêmayî dibînin. Mesela ku Allah Teala ev sîstema tifê di devê me de çê nekiribana me nikarîbû gezek nan em bixwin û daqulpênin. Me nikarîbû em biştexilin. Heger vêya ku em diştexilin ku devê me Allah Teala sîstema tifê tê de çêkiriya wê tifê Em karin biştexilin. Karin nan biçûn û daqulpênin. Ev nanê ku hûn dibînin. Ev jî nanê Qereçdaxê ye. Li va dira çêdikin. Hinek kes nexweşî li wa bibe ku tifa wa tune bibe. Yanî li textora digerin. Trilyonê wan hebin wê lê mesref bikin ji bo ku ew sîstema tifê careke dî bişixulê bikeve dewrê de. Hûn nikarin bikin jî. Ew tifa ku em wê wilo dilê xwe jê dixelênin ew tif jî Allah Teala ji bo tiştekî çêkiriye. Êdî navê vî gundî jî Devşil e. Êdî ji ber çi navê vî gundî kirine Devşil ez bawer im qey av Zehf bada derdiket. Yani hema di kolan û av derdiket. Ez bêqey ji bo wilo ye. Lê belê dixwazim balê bikişînim li ser vêya. Wala Teala devê me şil nekiribana, tif tê de çê nekiribana. Ji xwe me nikarîbam biştexilin û me nikarîbam gezek nan bicûn û daqulpênin. Maşallah Allahekî çiqa mezin e. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ê naxwe divê ku em ji vî Allahî re Em teslîm bibin. Ew Allahê ku dev daye me, dev. Û devê me şil kiriye bi tifê. Dibê ku naxwe ev ziman, ev dev her tim bi zikrê Allah Teala şil bibê, bi zikrê Allah Teala ve meşgul bê. Yani em her tim Allah Teala bi bîr bên. Em bê Allahu Ekber. Ve le zikrullahi ekber. Zikrê Allah Teala, bîranîna Allah Teala, qanûna Allah Teala ji hemû tiştî meztir e. Min baş sekinî. Tu dibêjî li van taxûta li van kafira devê ku Allah Teala daye wa wî devî dev tabêjina dînê Allah Teala. Ziman dirêjaya dînê Allah Teala dikin. Ziman dirêjaya İslam Allah Teala dikin. Ku Allah Teala devê wa ziwa kiribane nikarîbûn biştexilin. Nabê wala Allah Teala devê me şil kiriye bi wê tifê ka naxwe me zikrê Allah Teala bikin. Diçin neyartî û duşminayiyê bi dînê Allah Teala re dikin. Êdî cezayê van kafiran ne cehennem bê naxwe bila çi bê? Ha cehennem ji kafirê hal were lazim e. Cehennem ji va kafire lazim e. Nanê Allah Teala. Dixwin bi zimanê û devê ku Allah Teala daye wan heqaretê li Îslamê dikin. Weke tu memûrê deverekê bê, tu wan tiştê wê şirketê, wê dewletê, tu memûrê wirî û tu ne di xizmeta wê dewletê de tu bişixulênê, tu di eleyê wê dewletê de bişixulênê bê çawa cezayekî giran e, Allah Teala jî ewqa nimet dana me însanan. Dev û dest û ling û çav û Ewqa nimet dane me, em di xizmeta Îslamê de neşixulênin, em di neyartî û dijminayiya Îslamê de bişixulênin jî bişixulên a cezayê wê wê giran bê. Ev jî ev teamê Allah Teala bê ser dixwin. Genim bû. Ev genim çilo ji erdê şîn da û hat di aşekî de hate hêrandin. Peyra Kebaniyê pîreka Allah Teala xêra wan qebûl bike her sibeh her sibeh her ro her ro yê wî hevîrî bistirin û hene ber tenûrê ber tifikê ber sêlê û vî nanî wê çê bikin. Barê pîreka bi rastî jî giran e lê xêra wa jî xêreke mezin e Allah Teala xêra wan qebûl bike. Yanî vê xizmeta ku dikin. Yanî ne mecbûr e bikin lê belê xêreke mezin ji wan re ye. Zilamê wan li derve dişixulê pîrek jî îşê nava malê bikin. Dîsa çêtir e ji îşê xelkê ku herin ber destê patrona bişixulin û bi hezar însana re zilamê xerîb re xizmetê bikin xwarina wa û çaya wa bêne ber wa. Ev ne azadî ye. Ev koletî ye. Ku herin ji zilamê xerîb re xizmetê bikin. Got mala xwe de ji zarokê xwe re ji pî xwarinê çê bike, ji zilamê xwe re, ji dê bavê xwe re, ji birayê xwe re xwarinê çê bike. Ya ez bi koletiya. Na ne koletiya. Û ji xwe ne mecbûr e jî yanî vê xizmetê bike lê bi xêra xwe dike yanî. Lê belê sibê heta êvarî di şirketê xerîb de ji zilamê xerîb re ji hezar zilama re xizmetê dike. Ha koletî ev e. Wa axiru da'wana enelhamdulillah rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê min û Rabbê Alemîn. Aydî Qerej da maşallah bi va kevirê xwe meşhûr e. Hûn bi panîrê Qerej da. Allah Teala ev welat çêkirî hemû kevir in. Hikmeta îlahî di va kevira de çi ya? Ev kevir Teqiyana Yani ev kevirê ha ji bo çi ne? Bi xêra va kevira bi rastî jî heywan va da zaf êdî tê xwedî kirin. Got ne ji va kevira bana çandinî filan bêvan êdî heywan va de nedihate xwedî kirin. Her welatekî Allah Teala îdara wa debara wa bi tiştekî dike. Ev kevirê ha maşallah kevir ne wilo reş. آخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين داخواز بانگوازیا محلی داوی ابا حمد و پسن ارجو الله رب العالمين رب العالمين.